Cudî dema te xweş be. Yanî bi rastî jî tiştekî gelekî balkêş û pêşketî ye ku xaleke tenduristiyê di navbera du bajarên ku ewqasî dûrî hev ku nêzî 100 kîlometr dûrî hev e hatiye avakirin tiştekî gelekî baş e. Agahiyên zêdetir di derbarê vê xala tenduristiyê de bi mêvanê me re parve bik ji bona kê ew jî serwext bibin ku carekê ji cara tiştek bi wan re derket dikarin serî li vê xala tenduristiyê bidin. Belê rast e, dema te jî xweş be. Ji xwe em niha li ser benda kontrolê ya ku jê re dibêjin benda Hetîn ya di navbera bajarê Qamişlo û bajarê Hesekê de. Ji xwe di navbera her du bajaran de mirov dikare bêje zêdeyî saetekê heye. Di vê navbera her du bajaran de xalên tenduristiyê tune bû. Dema qezayek çêdibû, dema ku kesekê li gundên derdorê nexweş diket, bi zehmetî digihişte nexweşxaneya. Ji ber vê yekê ev xala tenduristiyê hatiye avakirin. Mirov dikare bêje ji vê benda kontrolê heya bajarê Hesekê 35 kîlometr hene. Ji vir heya bajarê Qamişlo derdora 55 kîlometr hene. Ji ber vê yekê ev di navbera her du bajaran de hatiye avakirin ji aliyê Heyva Sor a Kurd ve da ku di rewşên awarte de ji xwe rewş mirov dikare bêje li her bajarekî Omlas di rewşên awarte de hazir e lê li vê derê jî ev yek hatiye avakirin ji xwe 24 saetan vekiriye her du rojan carekê nobeta wan tê guhertin her rojê jî du kes nobetê digirin li vê derê tenê mirov dikare bê ombulasek heye lê ev ombulas jî dikare di hemû rewşên awarte li ser vê rê de hazir be. Ev rê jî mirov dikare bibêje herî zêde qeza zêde li vê derê çêdibûn. Herî dawî mirov dikare bêje ji aliyê Rêveberiya Giştî ya Trafîkê ve ji xwe doh ku Roja Cîhanî ya Trafîkê bû weke daxuyaniyekê hate xwendin. Di daxuyaniya wan de tişta ku hate diyarkirin jî ji destpêka salê heya niha 1241 qeza çêbûne ji wana 51 qeza yên mirinê bûn. Her wiha Kes qezayên ku bûnî sedema birîndarî û birîndarî 488 bûn. Hadisên ku bûyî kesên ku tê de jiyana xwe ji dest danî 702 kes bûn. Bi giştî mirov dikare bêje 82 kes. Yanî bi vî awayî ev li vê derê xala kontrolê hatiye avakirin. Mirov niha em zêdetir agahiya werbigirin. Mihemed Nebo ku bi xwe endamekî Heyva Sor e kerem ke vê derê. Ez dixwazim ji te jî bipirsim. Armanca we çi ye? We xalekî tenduristiyê li ser vê riyê di navber her du bajaran de ava kir. Bes kerem ke. Ev nuqte şeşî mê yeke 2025 ve bû. Ti nuqte tenduristî li ser yekê du welî tune bû. Ji bajarê Hesekê dûr bû, ji bajarê Qamişlê jî dûr bû. Pir hewadis çêdibûn jî tenduristî jî nêzîk tune bû. Yanî dereng gihîştine meşfa dero. Zêde nuqteyê tenduristî ser mefraqê Hetîm ve bû. Gundên ji derdorê vir jî hene ji meşfa dûr in, em wan jî îstiqbal dikin. Rê kamyon jî, bas in, derin jî nexweş dikevin tên vir cem e. Ji tê hewadisa jî çi halet yanî me re hew dibin em derbas dikin yanî wekî halet keser, ixma, der em radikin em dibine meşfê û bi rêkê Reqemê emeliyet, xirfet emeliyet telefona me dikin, xirfet emeliyet telefona me dike em derine wir. Û zet. Kîjan bajarî, kîjan bajar nêzîk e yan li gorî rê kîjan devera ku qeza lê çêbûye nêzîkî wî bajarî? Heseb jî mekanê hadis ge çêbûye. Yanî ge ji Hesekê nêzîk be em dibine Hesekê. Ge ji Qamişlê nêzîk be em dibine Qamişlê. Wek din e yanî heta niha ti qezayên bi vî rengî ji we re çêbûne we xwe gihandî wan e û wan re bûne alîkar? Erê çêbûye ema pir çêbûne jî heta em derin jî bikûn dereng xeber dine me em derin bikûn milet ro kiriye dibine derine xestê. Yanî mirov dikare bêje tiştekê çawa ye başbûna wê ku li vê derê xaleke bi vî rengî heye? Başbûna vê nuqtê jî ji Meşfa dûr e, ji Til Temir e, ji Hesekê, ji Qamişlê dûr e. Zaten pir hadis çêdibin. Em xwe zû digihîne wan ge hadis çêdibe. Zaten bi rêkî sirehetê dera hadis çêdibin em dixwe digihîne wan em isafeta weliyê re dibin. Spasiya we dikim. Sax bî. Belê Aras ev bû armanca ji avakirina vê nuqteya tenduristiyê li vê deverê ji ber qezayên ku çêdibin her wiha ji ber ku. Her du bajar ji hev dûr in. Kîjan bajar nêzîk be cihê ku qeza çêdibe, gundên derdorê kesekî ku nexweş be ev ombulas û endamên Heyva Sor xwe digihînin wan û wan digihînin nexweşxaneyê. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas li ser van agahiyên ku te bi me re parve kirin. Her wiha spas ji bona kê mêvanê te jî ku tevlî bernameyê me îroj bû. Gelekî spas.